نرخاند و گوت توا دروان دکن لی درو راستیان ناوشیرن. پارێزەر دەمیر دەستنیشان کرد کو ئیمرالیê sûcekî dîrokî têkirin. Hem huquqa hundir hem huquqa navnetewayî bin pê dikin. Mixabin CPT jî bûye perçeyek ji sîstema îmraliyê êdî bawerî bi CPT nemaye. Hem cezayê dîsîplîna siyasî û keyfî ye hem daxuyaniya Wezareta Edelatê sosrete. Dibû li pêşiya hevdîtinê asteng nîne. Berêz Öcalan salên dûr û dirêj tecrîd kiriye. Sedema vê tecrîdê jî desthilatariye, siyaseta şerre, siyaseta tolhildanê ye. Ev bi huquqî bi daxuyaniya Wezareta Edelatê nayê îzah kirin. Derew tu caran rastiyan ve naşêrin. Ev welat kirin xeşîmek tarî de êdî bese. Divê vegerin serxeta demokrasî û aştiyê. Parêzer Cemal Demir herî dawî got tecrîd kiryareke li dijî mafên mirovan û demokrasiyê ye. Li dijî huquqa yekîtiya Ewropayê mixabin ısrar de tecrîdê de devam dike. Armanc ku ji tecrîdê ev e ku tu caran pêk nayê. Fikr û felsefeya Berêz Öcalan ji aliyê gel ve hatiye fêm kirin. Bi tecrîdê nikarin ji gel xwe bikin. Divê dawî li vê kiryarê vê anîn û hemû astengiyên li pêşiya dengê aştî û demokrasiyê werin rakirin. Dubare dibêjim tecrîd sûçe li dijî mirovayî ye û bi kêrî kesî nayê, bi kêrî desthilatariyê jî nayê. Divê tecrîd bê rakirin. Naskirina Hakî Karer, naskirina PKK'ye. Gerîlaya yê ji Astarê Bêrîtan Dersim di salvegera 48 ya şehadeta Hakî Karer de axivî û got Hakî Karer tevî ku Türk bû bi rêbertî re xwedî dilsozî û hevretiyeke mezin bû. Weke hevalekî internasyonal ji bo gelê Kurd û gelên rojhilata navîn tekoşîn kir. Bersiva herî mezin ku rêberê me da şehadeta hevalê Hakî Karer avakirina PKK bû. Bi vî rengî tola hevrê jî sîstemê û kujerên faşîst hatilanîn. Gerîla Dersim got weke jinekê dikarim bêjim ku bi avakirina PKK re hêviya azadî hat avakirin. Bi taybetî jî ji bo jinan. Jinan jî ev rastî dîtin û fêm kirin ji bo vê jî pêl bi bêl berê xwedan çiya û tevlî nava tekoşîna azadiyê bûn. Xala duyemîn jî ev e ku yekîtiya tekoşîna cîwanên Kurd û Tirk hat avakirin. Li gel vê jî destpêkê û heta niha bi sedan cîwanên internasyonalîst ji bo jiyaneke azad û wekeviya gelan tevlî tevgera azadiyê bûn û şehîd bûn. Ev jî mezinbûn û giringiya îdeolojiya rêberê me nîşan dide. Gerîlaya yê ji Astarê Bêrîtan Dersim herî dawî got naskirina Hakî Karer, naskirina PKK'ye fêmkirina hevrêtiya wî ya rêber Apo re fêmkirina hevrêtiya PKK'ye. Bîranînên hevreyên şehîd bi taybetî jî yên hevalê şehîd Hakî Karer û mîreteya tekoşîna ku ji me re heştin hîna zindî ye. Di nava tekoşîna me de hêza me ya herî mezin hevrêtî ye. Li Hezoyê zeviyên gundiyan tên desteserkirin. Devleta Tirk li gundê Mirgiyê navçeya Hezo destanî ser zeviyên gundiyan û bîra petrolê dikole. Gundiyan metirsiya xwe anî ziman û gotin devlet dixwaze me bide koçberkirin. Ji gundiyan Fesîh Balayev ji Anefê re axivî û got em naxwazin û me destûr nedane ku nedane li gelek deveran dest bi kolana bîrên petrolê kirine. Xaka me hate desteserkirin. Me gelek caran hevdîtin kir ji wan re got me em qebûl nakin lê guhtariya me nakin. Fesîh Balayev diyar kir ku ev der ya wan e û got tapuyên me hene û em bi van tapuyan serlêdanan dikin. Lê leşker jendermeyan dişînin berdev deriyên me. Rayedarên devletê jî me mijûl dikin. Li gelek deveran kolane beton rijandin. Ev tê wateya komkujiyê. Li şûna ku bîra petrolê bikolin, piştgiriyê bidin gel, piştgiriyê bidin cotkariyê, piştgiriyê bidin cîwanên me da ku li xaka xwe bixebitin. Lê ev xweza me talan dikin. Fesîh herî dawî got
نه تنه زوین جوتکاری سوالکاری جی دکوژن همو چافکانین ما ین دبارا سوالکاری و چاندنی تالان دکن قادک جیان ناهیلن جیه کی بهس بینستندن جی ناهیلن اف سیستم ماف جیان نادمه ام و ظلمه قبول ناکن بلا هر کس دنگی ما ببیزه اف ظلمه گنده کی والا دکن کوشبری لسر گندیان فرز دکن اندرسن تجرید میناکک جخطا زختا لسر گله کرده پارێزەرên Norweçî bent Enders anî ziman ku tecîta li îmraliyê lêdişî qanûn û mafane û got pirsa esasî ev e ku li hemberî tecrîtê devê em çi bikin. Şert û mercên ku Öcalan lê tê girtin zexta li ser gelê Kurd. Parêzerê Norweçî bent Enderesen têkildarî tecrîta li îmraliyê ji Anefêra Axifê û got Ez salên dûr û dirêj li ser pirsgirêka Kurd xebitîm û gelek caran çûm Tirkiye. Haya min ji mercên tecrîtê heye ku Abdullah Öcalan lê tê girtin. Mercên ku tê de tê girtin bi temamî îlegal e. Divê cîhan vê bi hiqûqiya mezin qebûl neke. Pirsa esasî ev e ku divê çi bêkirin. Ev pirs têkildarî hevildanên ji bo girtiyên siyasîyên li Tirkiyeyê. Yani erka muxalefetê ye û divê pirsa çi li girtîgehên tîpa fejî çi ji li girtîgehên tîpa setên kirin bikin. Divê mercên ku girtî tê de ne tenê girtî neyên qebûl kirin. Divê ev neyê qebûl kirin ev erka muxalefetê ye. Cevak û saziyên Ewropa jî ji bo her kesên ku li Tirkiye bi zehmetiyên siyasî re rûbirû ne tişta pêwîst nakin. Pirsa esasî ev e ku Ewropa çima helwesteke bi vî rengî nîşan dide. Ewropa ji ber polîtîkayên penaberiyê bi ser Tirkiyeyê naçin. Di çarçoveya parêzeriyê de destûr ji kiryarên Tirkiye re tê dayîn. Tirkiye jî penaberan baş bikartîne. Parêzer Endersen herî dawî got li dijî xirkirina li xwezayê liv û tevgereke girînga siyasî heye. Divê ji bo xirkirina li Kurdistanê jî ev liv û tevger hebe. Nabe ku li hemberî xirkirina li îmraliyê û li Kurdistanê tê kirin bêdengî dewam bike. Parlamenterê Sinn Féin divê Abdullah Öcalan serbest bêberdan. Parlamenterê Sinn Féin Fransî Moley ji parêzerên Büroya Hukûqê ya sed salê mazlûm Dinç re hevdîtin kir û got helwesta Sinn Féin ji bo Abdullah Öcalan zelal e û dixwaz dike ku demildest Öcalan bêberdan. Ji parêzerên Büroya Hukûqê ya sed salê mazlûm Dinç ji bo tevlî hevdîtinên dîplomâtîk û sempozyûma têkildarî girtiyên siyasî bibe çû Londonê. Parêzer Mazlûm Dinç li Parlamentoya Brîtanya bi parlamenterê Sinn Féin Fransî Moley re hevdîtin kir. Parêzer Mazlûm Dinç rewşa hukûqî ya rêber Abdullah Öcalan ji Moley re vegot û wiha baz kir. Sîweşt mehin tu agahî ji birêz Öcalan û sên girtiyên din nayên girtin. Tecrît mutlaq ya li ser Abdullah Öcalan ji bo gelê Kurd bûye sedema fikarên ciddî. Divê Ewropa bi taybetî İngilîstan bikeve nava liv û tevgerê da ku tecrît rabe. Parlamenter Moley dilxweşiya xwe ya ji ber hevdîtinê anî ziman û li ser hesabê xwe yê Xê peyamek weşand. Moley wiha got Ez pêşanazim ku min bi parêzerê birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin kir. Öcalan 25 salin girtiye 38 mehin tu têkilî pêre nayê kirin. Ev nayê tolere kirin. Helwesta Sinn Féin zelal e û daxwaz dike ku demildest Öcalan bêberdan. İranê Kurdekî din darvekir. Tora mafê mirovana Kurdistanê ragihand ku dewleta İranê Kurdê bi navê Husrev Beşer Tey ê ji Malmabadê ku 14 salin girtî tê girtin dardekir. Tora mafê mirovana Kurdistanê dazanîn ku Husrev Beşeret 39 salî û 14 salin li girtîgeha bajarê Kerecê bi tawana kuştinê hatibû girtin û hate darvekirin.
Hat zanin ku Hüsrev ji dema hatiye girtin 25 salî bûye û di yekê Golanê de xistin hücreyeke yek kesî û di 13 Golanê de 20 deqîqeyan destûrdanê ku bi malbata xwe re hevdîtinê bike. Têpayên ku doza xirkirina siyasî ku wek doza Kobanê tê binavkirin dê îro biryar bêdayîn. Têpayên ku îro di doza Kobanê de ku hevserokên berê yên HDP Fîgen Yüksekdağ û Selahattin Demirtaş jî di nav de 18 jê girtî 108 kes tên darizandin de biryar bêdayîn. Doza Kobanê ku weke kompaseke desilatariyê ya li dijî HDP tê dîtin, bi hinceta çalakiyên 6 Cot meha 2014 li dijî êrişên Daişê yên ser Kobanê hat vekirin. Danişîna biryarê ya dozê ku 18 jê girtî 108 girtî tên darizandin îro bêdayîn. Danişîn wê li gorî saeta Tirkiye saet 10 de li kampusa girtîgeha Sincanê bêlêdarxistin. Têpayên hevserokên giştî yên Partiya Wekefî û Demokrasî ya Gelan Dem Partî, Tülay Hatîmoğullarî û Tuncer Bakiran jî tevlî bibin. Têpayên ku siyasetmedarên girtî tevlî danişînê nebin. Navên siyasetmedarên Kurd yên girtî wî Fîgen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Ali Ürküt, Günay Kubilay, Nazmi Gür, İsmail Şengül, Bülent Parmaksız, Alp Altınörs, Sebahat Tuncel, Zeynep Karaman, Zeynep Olbeci, Aynur Aşan, Ayşe Yağcı, Ayla Akat Ata, Dilek Yağlı, Pervin Oduncu, Meryem Adıbelli û Gülten Kışanak. Gudarên hêşemen û çe pêşkêşkirin dem baş.